مالا گوتێ دە نەبێ عاقل وێران دەبێ و دەبێ کاڤل. دەم باش ئەمێت خەلەکە خۆیان پێشیدا ji programa Pendên Kurdî digel bin. Di vê xelekê de em ê pendên girêdayî bi aqil ve pêşkêş bikin. Metaloka pêşî dibêje aqilê sivik barê giran. Tê gotin dibe aqilê te hebe wê xizanî dorî te bê. Xizanî? Erê xizanî. Xizanî çi ye? Xizanî feqîrî, perîşanî. Aqilê te hebe wê feqîrî û perîşanî dorî te bê. Dibêjin dibe aqileyekî dîn û sedê bi aqil di tevî hevkê wê her yek raje aqilê xwe. Dêka em bibînin bêdadê çi ji vê metelokê fêm kiriye. يكون هي كي درجة عقلي خو دين بعقلي خو راضي إيه بعقل خو بعقلها. تێگوتن دەبێ عاقل di serî de ye ne di dila de ye. Diyar e divê mirov tişta bi aqilê xwe bibe lê ne her car mirov karê bi dilê xwe jî. Gotin e hişê te li serê te bê bila ev qas dinya dijî te bê. Têgotin dibê dil mirov li kelema diqelbîne. Erê wallah. Kelem hene ne? Maho kelem. Nexwe guh bide metelokê. Meteloka meydawî dibêje ên nebînî reşiyê nabînî xweşiyê. Em hêvîne hûn nebînin reşiyê hûn bimînin di xweşiyê de jî. Kabez dakê. Niha ev pendin yan metelokin. Cana divê pend û cana divê metelok. Rasta divê em vê jî bidine xuyakirin pend û metelok wek hebin. Me xeleka xwe îro bi dawî kir û dem baş.